Mustafa Şêxo çalakvan ji Lubnanê mêvanê min e. Birêz Mustafa dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Beriya çend rojan 15 welatî ji gundê Me'mila hatin binçavkirin û revandin. Ev du roj in rewşeke tevlîhevî li gundê Îska heye. Çi li gundê Îska çêdibe? Heta niha çend welatî hatine girtin? Sedem çi ne ku ev hilmetên girtin û binçavkirinê zêde bûne? Birêz Mistefa eger tu dengê min dikî? Mamoste û temaşevanên hêja re mamoste. Silav û rêz. Pirsa min ew bû yanî beriya çend rojan li gundê Mamila 15 welatî hatin revandin. Ev e du roj in ji gundê Îska ve yanî jêder behsa wê yekê dikin ku 14 welatî hatine revandin. Sedemên vê hilmetê çi ye gelo? Belê mamoste, di sisî 11 2021 dema sibê hêrişeke hovane çûye ser gundê Îska navçeya Şêrewa. Jê 12 hatin girtin û binçavkirin. Û tirs û hovane kirin nav gund û hemî tirsîn û nêt li ser gund hat qutkirin. Di wê re yanê bi du roja yanê duho şeşê pêr du re sê roja şeşê 11 Du du xort dîsa diçûn ji Îska diçûn Efrînê diçûn soq soqa Xudre soq li Harem dibêjin navê Ebdo Eloko Ebdo Me'bê Medînê û jê Ciwan Hikmet Sekê ev diçûn ew jî her du girtin otomobîlê otomobîla Ebdo Medînê jê hat girtin û teslîm soqil birin soqil ha yanî. Çekdarê ku girtinê kî ne kekê Mistefa? Jalê kîjan çekdaran ve hatine revandin û girtin? Ebdo Ehmed Elok û Ciwan Hikmet Silgê ewna emn siyasî hat destê emn siyasî hat girtin û ew dazê din ê dazê din bi destê Feyleqê Şam sergirtiya Ebdullah Helawê ê Munşeq ji Hemzata hatin girtin û birin emniyate emniyata wana ji ber ku meqirê wana yê esasî li li Îska ye. Û heta Di nav van 12 gundan de ji Keke Mistefa jin jî hene. Mamoste tê de yek Esûm Henan e, Binefş ne tê de ye, na ew xelet bû, Binefş niha li Şehba ye, Esûm Henan e, lê mixabin ji wan yek hat hat lêdan û lêxistinê, Hesen Î bû û bûka wana hat lêxistin û lêdan û tazîb kirin li pîşa gund giştikî. Ji ber ku xurtê kurê Hesen Îbo revî yanî baz da ew nehate girtin, rabî li wana xistin û li jina xistin. Tohmetê wan çi ye? Yanî tadel jina kirin. Tohmet çi ye? Kek kek Şêxo ew roja belê belê ew hemî Efrînê tohmetê wana yek in. Tohmetê wana ew têkeliya wana bi îdara zatî ye bi a berê re. Yanî bi rêveberiya xweser re borî re. Ev tohmeta her kurdekî ye li Efrînê yanî. Ê hebe tunebe û lê mixabin ev na 11 12 yê hatin girtin û dudiya we 14 yek ji wana belkî eleqê xwe têkeliya xwe vê re tune ne yanî. Me Yani kesên hatine girtin yanî kesên hatine girtin têkilî û peywendiya wan bi PYD'ê re tu carî tune ye. Tu carî tune ne bina jî teqrîben hemî xort ne. Wê tên girtin jî hemî bi zorê birine. Yanî ne ji wan xilas bûn, ji rêveberiya xweser xilas bûn, ne ji van xilas bûn. Yanî ger ku xortkî dibin bi zorê dibin, ew jî niha li wan dixin, didin êşkenca û lêdanê. Yanî meselen çar sal in e. Çar sal in ev niha ne bi xwe hesîn ku ev niha têkeliya wan a bi rêveberiya re hebûn. Çar sal in. Yanî ma qew dawiya wê tometê nehat. Li hember serbestverdana van banga çiqas pereyan dikin Kekê Mistefa? Heya heya niha heya niha evna zometa tehqîq bi duhatin tehqîqkirin nebirine Efrînê. Ji ber wê de lê yanî heta nerê Efrînê fidye lê netê dînandin. Yanî heta nerê şerta eskerî û tehqîq eskerî netê kirin ya qeza ew nav lêkirin qeza pere netên li ser ferzkirin. Heya her derê pere werin ferzkirinê çiqasa bidê. Lê yani teqrîben ji 500 heta 1000 lêrî Tirkiye. Komîta Redul Mazalim yanî vegerandina mafan û rawestandina sitemkariyan ew çi karî dike? Çima bi erkê xwe re nabe? Mamoste belkî ber ji wê min got ev Redul Mazalim her feyleqkî her ketîbakê endamkî xwe di wê lijnê de heye. Yani gava tiştkê bigire ew piştgiriya wana di wir de dike di lijnê mazalim de dike. Û lijnê mazalim yani meselen berî vê gundê kêla gundê kêla gotin li ser me zêt lê ferz kirine. Rabî telefîn muxtara kirin. Telefîn muxtara kirin gomkê muxtar bibînin. Çi çi kirin Feyleqil Mecid? Çûn yek hanîn ne muxtar e tezîf kirin bi muxtariyê. Got eva muxtar e. Gava got yanî heqayiq tezwîr dikin. Yanî fela qedr fesail heqayiq tezwîr yanî muxtarê esasî nînan ê kêla muxtar kî dîna eleqa xwe muxtariyê re tune ye. Û deng kir got ey axî got ew vir re ti peran ji me nabin. Yanî ev hemî yanî yanî nên girtin ji ber ku her qadil fesail endamkî xwe lijn mazalim de lijn mazalim nikanê îstibariya xwe erkê xwe yî rabê. Erkê xwe re nabin. Niha tu agahî tu çarnivîsa ev kesên ku hatine girtin çi ne? Yanî tu agahî li ser wan hene keke Mistefa? Heya berî vê me vê re ştexilî heya esra îro yanî îro îkindem dibêjin gotin evna heya niha li cem in li ew in li emniyatê Feyleqê Şam in li Feyle li wir ne li Îska. Belê. Çi xeber ji wan tune tehqîq ne û ji dibîn ji berî wana yekî ji wana niha revî birîndar e lingê wan birîn e. Yani çawa yani yek bi hadîsa motorê bibê yani bûyerek bi vê re derbas bibê yan bi seyareyê motorê birîndar bê dibê eva di şer de wilo bûye û li hember me sekinî wilo bûye hemî dibin tehqîqat. Yek ji wana birîndar feqîrî dibêje ino tu di şer de tu li hember me sekinî û tu birîndar bûye ji ber wê tehqîq dikin ê yani ê meselen ê hêza cewherî derketî emrê wî 50 salî dibîn tu bi zorê birin dibî tu îro derketî xortek bi zorê neçar bi zorê birin dibî tu bi wan re bî te şer kirî li hember me te ji me endam kuştine anasê ji me kuştine. Yani vê şekilî taban gayeta wan e yek e. Gayeta wan e musîma zêtûna ye. Musîma zêtûna gerek diziniyê bikin yani. Di musîma zêtûna hat sal bi sal bi vê awayî bi vê şêweyî binçav zêde binçavkirin zêde dibe, girtin zêde dibe. Musîma zêtûna ye. Etewatin in, daraîb in ekê li Kurda xin. Ji ber ku Kurd vê yani belkî tevî naîb reîs walî berî vê bi sê sala got gerek Kurd taze bibin. Gelek spas ji bo çalakvan Mistefa Şêxo ji Lubnanê tu bi min re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.